Siyaset û huner Xelîl Xemgîn Têkiliya siyaset û hunerê mijarek bingehîn e. Di nivîsa bihûrî de min kurte destpêkek nivîsand. Ji têbîniyên tewrî û ramanî wê de tir, ji bo fêmkirin, pêwîst e serpêhatî û pratîka salên dirêj parve bikim da ku rastiya dîrok û heqîqetê zelal bibe. Dixwazim vê rastiyê jî bînim ziman ku ne di wê mereqê de me ku xwe bidim dana sîn û pesin û fortan rêz bikim. Ji temenê xwe yê 15 salî pê de ez ketim ser şopa huner û siyasetê. 45 salên bihûrîn bi şêwaza profesyonel di qada çand û hunerê de têkoşîna xwe didomînim. Tecrübe û ezmûnên hatin bidestxistin bi bedela temenekê tije bûye. Min bi qedera têgihiştin û hêza xwe bi heqîqet û rastiya jiyanê perwerde kir. Feraset û îlhama xwe ji felsefeya rêber Ocalan wergirt. Bi qedera derfet û aqlê xwe dîrok û civakên cûr bi cûr jî xwend. Serpêhatî û ezmûnên civakên cîhanê jî ji bo me û civaka me helbet derbestarin. Ango dema em siyaset û hunerê binirxînin, pêwîst e pîvanên me hebin. Gelo nirxandinên me wê li gorî rewşa kîjan civakê bin? Ji bo vê yekê pîvana heqîqetê ya herî rast û resen e. Civak netewe dema ava bûne helbet bi aqlê siyasetê xwe avakirine. Kambaxiya neteweya Kurd ew e ku tiştekî civakî hatiye avakirin tune bûye. Ji xwe şoreşa azadiyê ji sifirê dest bi avakirinê kir. Mînak Hunerkom ji sifirê hat damezrandin. Bi aqlê stratejîk dahatuya neteweyekê hatî fikirîn û bingeha gava avakirina Hunerkomê weke saziya çand û hunerê ya yekemîn di dîroka Kurdan de ava bûye. Ji ezmûna Hunerkomê dest pê kir li Bakurê Welêt, Neçeme û bi dehan komên çand û hunerê li Rojava û Başûr hatin birêxistin kirin. Piştî salên 2005 de li ser ezmûna Hunerkomê tevgera çand û hunera demokratîk hat avakirin. Hêjayê lêkolîn û nirxandinê ye ku meriv ezmûna Hunerkomê bi siyaset û îdeolojiyê re binase. Tecrübe û dersên bê hem pa derxîne holê. Ji ber kêmasî û hişmendiya tengezar, heyana jî ti kesî lêkolînek bi heqîqet di vê mijarê de nekiriye. Di wê baweriyê de me ku heger bi wijdan meriv li vê mijarê lêkolîn bike, ji bo dahatiya çandê û hunera Kurdî bibe dersên binirx. Di serdema birêxistinkirinna Hunerkomê de tevî ku tecrübe û derfet gelekî kêm bûn jî lêbelê siyaseta rast û nêzîkayiya çand û hunerê rola bi bandor di têkoşîna saziya Hunerkomê de lîstiye. Pêwîst e vê yekê jî bêjim ku sazî bi perspektîv û dîrektîfa Rêber Apo hatî damezrandin, her wiha bi salên dirê jî Rêber Apo bi fikir û perspektîfan bi çavdêrî ji nêz ve mijûlî nîşan daye. Siyaset, desthilatdarî, çand û huner. Bêguman desthilatdariya civakê siyaset e. Er ku delametên siyasetê ye ku zagon û yasayên civakê ji bo vejînê biparêze. Heger desthilat erkên xwe yên xwezayî pêk neyîne û her tim bikeve paradoksa hukmdariyê, hingê nikare xwe ji metirsiyê rizgar bike. Zagon û yasayên civakî çi ne? Bi yek gotinê objektivîzm. Ango dema siyaset bêje di her babetê de ezim, afrîner û berhem ezim, zagon û ferman ezim, hingê ew tenê dibe desthilatdar. Ji siyaseta wê desthilatdariyê, sazîgerî, afrînerî û berhemdayîn dernakeve. Herîzê de wê derfetên kaos û dejenerayan derkeve. Enca xerçkirina nirxan jî wê bibe berdesta wê desthilatdariyê. Di navbera salên 1983 û 1993 de di nav rewşên zor û zehmet de saziya çand û hunerê rexistin û tevgera xwe ava kir. Ji destpêkê de destwerdan û müdaxeleyên siyasetê li ser xebata Hunerkomê ranewestiyan. Nêzîkayiyên rêxistina siyasî her tim bi bihaneya di çarçoveya desthilatdariyê de çêdibûn. Lê di wê serdemê de rêveberiya rêxistinê bi taybetî Rêber Apo di her müdaxele û destwerdanê de bi perspektîv û pêşbînî hem parastina saziyê hem jî xuluqandina pêngavên pêşber dida pêşiya xebata çand û hunerê.